Şermezarkirin bo îkarê hovane û destdirêjî li ser gelê Kurd û piştgêrî bo brûska şoreşa Kurdistana Îranê, Ferînaz Xisrewanî, Yekîtiya Jinên Kurdistanî Sûriya Şaxê Girkêlegê, seknek li ber dergehê Paregeha Yekîtiya Jinên Kurdistanî Sûriya hat bikaranîn. Wek Yekîtiya Jinê Kurdistana Sûrî bajarê Girkêlegê û gundê derdorî me jina destê xwe kire destê hev de ji ber em banga xwe bigihêne rêxistina mafê mirovan Munezemet Hiqûq El Însan em me banga xwe gihandiyê de û dewletê alemê hemûyî ku heddekî ji vî karê hovane re deynî. Wek alem dibêje inu mer'a dil el qasir em ne dil el qasir in. Niha jin bi we xaleke gelekî giring di vê wed'ê kurdî de û roleke gelekî mezin dileyîzê ji bo pêşketina miletê kurd û jina kurd. Serokê Yekîtiya Jinên Kurdistanî Sûriya Emîra Temo diyar kir bi hevdîtina me pê re û got, Heker helwesta kurdî yek be jinên kurd nedibûn sebaya û di mazada de nedihatin firoştin. Wê îro destdirêjî li ser wana nebe. Ev rejîma faşist, ev rejîma hovana destdirêjiya li jinan nake. Jinên Kurda îro têne firotin li mezada bi 10,000 dolar. Em hêvî dikin mafê mirova li ser bisekine. Şermezar dikin û em piştgêriya keça xwe ya Kurd qehremana xwe Ferînaz dikin. Ferînaz erê xwe avê tişta bi qaç harê li erdê ket bes rihê wê û canê wê li banî ma û bû sedema raperînekî û serhildanekî li Mihabadê û înşallah bê sedema bihara Kurdî û yekîtiya Kurd e û em îro jinê Kurd li îro li Girkê Legê û belkî li her çar parçê Kurdistanê û li Roja yanî li ez dibêjim belkî li hemû derê cîhanê em piştgêriya vê keça Kurd dikin û em vî karê he şermezar dikin ji aliyê vê rejîma Îranê ne bes destdirêjaya ser keça Kurd weke va xortê me yanî xortê Kurda jî bi seda hatine girtin destê vê rejîmê, hatine sêdarkirin destê vê rejîmê û em îro piştgêriya xwe ji xelkê xwe yê Mihabadê û Rojhilatê Kurdistanê re didin xuyakirin. Weke hana ev keça Kurda va xwe întîhar kir yanî xwe canê xwe fida kir. Em ser xwe qebûl nakin, em keça Kurd jinê Kurd em derkevin. Em qebûl nakin ev destê qirêj û gemar destdirêjî bikin. Ne Îranê tenê çi Her çar parçeyê Kurdistanê çi dewletê heyî destê xwe bavêjin keçê Kurda destê qirêj û gemar. Em ser xwe qebûl nakin. Em vê zilm û zora he qebûl nakin. Xaseten jina Kurd, keça Kurd, dayika, xwehika. Dema keça Kurd Ferînaz Xisrewanî li Mehabadê ji qata çaran xwe tavêje, xwe ji destdirêjiya efserekê Îranî xelas bike, ew jin dibîne, Ku mirin, jiyan û kerameta tê pê parastin. Bo wilo, jinên Kurd li her çar parçê Kurdistanê piştgêrî didin wê nimûneya şeref û berxwedanê. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.